دانستاندنên siyasî yên derheqê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de li nava parlamentoya Tirkiye bilez bûne. Serokê parlamentoyê Numan Kurtulmuş dest bi hevdîtinên xwe yên li ser qanûna çarçoveyî kiriye. Hevdîtin li gel Dem Partî MHP Yenî Yolê pêk anîne. Dem Partiyê îşaret bi giringiya rola Rêber Abdullah Öcalan kir û got divê statuya Brêz Öcalan di qanûnê de cih bikire. Li Tirkiye pêvajoya danûstandinên siyasî yên derbarê qanûna çarçove de derbasî qonaqeke nû dibe. Serokê Parlamentoya Tirkiye Numan Kurtulmuş divê çarçoveyê de dest bi tora hevdîtinên xwe bi partiyên siyasî re kiriye. Kurtulmuş di gava yekemîn de bi serokê MHP Devlet Bahçeli re civiya. Piştre jî bi hevserokên Dem Partî û Koma Yenî Yolê re civiya. Di van civînan te naveroka qanûna çarçoveyî û pêvajoya qanûnkirinê hatin nirxandin. Yapılan saldırıda 9 Komela peşmergesi yaşamını yitirdi. Savaşın başladığı 28... Di heman demê de hevserokê giştî yê Dem Partiyê Tuncar Bakırhan di civîna Koma Partiyê de got, qanûna çarçoveyê nedawî lê destpêka bingehek a pêvajoyê ye. Wê bang kir ku qanûn bi les were derxistin û bikeve meryetê. Bakırhan balkişan li ser peyama dawî ya Rêber Abdullah Öcalan û ev tiştanê ziman. Gavên ku Öcalan ji bo pêşvebirina pêvajoya avê tine divê bi gavên qanûnî ji aliyê dewletê ve werin bersivdan. Wê her wiha daxwaz kir ku statuya Rêber Apo di qanûna çarçoveyê de cih bigire, şert û mercên wê werin serrastkirin û bingeha entegrasyona demokratîk were avakirin. Her wiha hevserokên Dem Partî naveroka hevdîtina li gel Kurtulmuş jê eşkere kirin û gotin, qanûna çarçoveyî divê hemû kesan bigire nava xwe, bingeha çareseriya demokratîk a pirsgirêka Kurd ava bike û mekanîzmaya ku aştiya civakiyê piştgirê dikin pêk bîne. Dem Partiyê diyar kir ku ji bo serkeftina pêvajoyê qanûn divê berjewendiyên hemû gelên Tirkiyeyê berçav bigire. Her wiha ji bo çareseriyeke mayîn de bingeheke hiqûqî biafirîne. Divê çarçoveyê de têpayîn ku Serokê Parlamentoyê Numan Kurtulmuş wê di rojên bêde jî hevdîtinên xwe bi partiyên siyasî re bidomîne.